Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî an em bijîn çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoya çi rojê ve girêdayî bît yan jî pêzanînên mêvanê me ya rojê ve ya girêdayî bîtin. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyne bi mêvandariya nivîser û edîbê zor berêz Mamosta Ehmed Zero. Anehiya Xwedê ev rû ke dê babetê me li ser rewşa edebiyatê bîtim giştî aya edebiyata kurdî çi az de ye, aya edîbê me ev rû ke çi qonaxên pêşkeftinê de ye, aya ew nivîsînên têne nivêsane bi destê kesanên kurd, destê edîbên kurd çi az dane û çawa pêşveçûn û pêşveçûnên berdewam tê de têne dîtin. Heman dem de dê behsê rolê êketiya nivîsera li parêzgeha Duhokê, rolê Wezareta Rewşenbîrî, kên bo yekê ku ev kerteyan em bijîn, ev kesane bişên nivîsînên here baş pêşkêşî xelkî bikin û bo yekê rewşenbîriya giştî li dev hemî xelkî peyda bîtin. Mamosta Ehmed Zero dest pê kê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara Badînan. Zor spas ya dikim. Zor zor spas. Bernameyê pîroz. Memnûnê te me. Mamosta Kerem bêjîm tu wekû edîbekê berinyaz, edîbekê kesanek ku em bêjîn dirêjaya jiyê xwe da ku rojekê jî qelemê te nerawestiyayê li nivêsanê, tu ev rûke rewşa edebiyatê em bêjîn devera me çawa dibînî paşî em behsê Herêma Kurdistanê jî bi giştî heman dem de cenabê te çawa dibînît? Rewşa edebî eger tu binêrî li dîpakî bêjin pîverê qonaxê berî serhildan 91ê. Belê. Hingê bijîn berî 91ê berî serhildanê wekî çaxekê cuda bû ji piştî serhildanê. Ew çax çaxê wekî bêjin berevanîkirin ji hizra neteweyî û hevrikî digel dijminê wekî doza miletê Kurd. Ew karê hate kirinê jî wê hejmar û wê kema wekî bêjin kêm lê cihê xwe gelek girt. Em şên bû jêderekê serekî ji bo wekû kaniyek serekî ji bo edebiyat û rewşenbîriya devera Behdînan. Nexwastim ez bin qonaxekê de ez ê hatîm di qonaxa destpêka wekî bêjin geşekirina wekî rewşê edebiyatê di kurdî li devera Behdînan ket sala 71ê. Li azadiya çar salan de ka em tê de jiyan wekû destpêkek bajarekê biçûk de wekû Dihûkê me dît wekî gundek çawa tu şinîka bêyî bingehekê wekî bê rewşenbîrî lê damezrînî wekû dîtineka bû wekî bîn bû care êkê tu çapxanekê li Dihûkê sala heftê bête vekirinê tu bibînî. Ev e çekî gelek pîroz bî wekî pîroz bî nikme ew tiştê dihat kirinê ji dil dihate kirinê paqijî dihate kirinê. Lê qonaxa dîv de heke tu bê binêrî yanî li gel wê nexweşiya ku em bijîn edîbê me yê Kurd wekî belê wekû çawa bijîn berîkaneka lez me dikir an me karek wesa lez dikir ku em tiştekî bûna xwe peyda kîn em şey xelkekî li xwe kom kîn van gencan li xwe kom kîn. Ev qonaxa hat derbaskirin bo piştî serhildanê me digotî dê gele peqit. Rastiyê min ez êkî şobî me digotî tiştek mezin dê derbit dê peqitin wekî bijîn piştî serhildanê wekû edebiyat wekû rewşenbîrî ka rewşê rewşenbîrî. Lê ez heta ev min hêjta ew peqîn nedîtiye. Ew derbûna edebî min nedîtiye. Ew geşekirina edebî min nedîtiye. Çiku heke alavê em bêjin alav û amrazê tu wekî bêjin teknolojiya eva nî eva dest me de wekû harîkar tibiya me nû gelek zêde me gav xwe wê dibana. Bi nimûne ji bo vê çendê ye. Eger bitin pirsiyar dîb de bêtin me di buharê em dê bêjin karê wergeranê de em miletekîn em wekû xwedan zimanîn. Rast e diyalekt in. Hêjta me diyalekta xwe lêk nedaye. Me neşa van diyalekta van van wekî şêwezara me xwe lêk nedaye em bên hevkar bîn gelek û dû bo paşerojeke zimanî. Me neşa heta nû em bêjin êk ji hezarê em karekî wergêranê bikin duristî. Yan em tiştekê fer em bînîn wekû edebiyat, wekû rewşenbîrî ji bo çiku me tiştekê mezin ê nû rî dayî nav civakê me de ew jî bûna wekî bijin van dezgehê yê perwerdeyî wekû vekirina van zanîngeha du zanîngeh li parêzgeheka wekû biçîka ku Dihûkê bête vekirinê çekê mezin e. Û sererayê vê çendê li vegirtin li qeza qezaya li astê qezaya û herêmdariya wekî bînin devera peymangeh û kolîj lê vebin ev e dixwast yanî me karek wisa kiriba em me têr jêder me peyda kiriban hemî bare de ser zimanê kurdî. Bi zimanê mileta wekû zimanê serekî wekû ça tu bêjî îngilîzî wergerî bikiye zimanê kurdî kirmancî taybetî em bijîn behdînî yan heta ji erebî bo kurdî lê me ev heta niho negehiştine wî astê em bêjin êk ji hezarê ku me çek kiribitin. Ez bi rastî ez wekî bêjim vemanekê dibînim. Vemanekê şoreşa Sovyet wextê hatî kirinê destpêka vê şoreşê ewan karek mezin kir. Taban di vê şoreşê de rabîn baştirîn kar kirin ku bişên xwe bigehîn cîhana diya Ewropî, biçin Amerîka. Ber ku zimanê îngilîzî ev zimanê ku dewlemend û yê berfirehê vê cîhanê şiyan gelek wekî bijin biwarê biwarê jiyana wekî bijin yê zanistî de wergêranê bikin bo ser bo bo Rûsî ta ku ew jî nêzîk bûnek peyda bitin gel Ewropa û gel van zimanê dî. Ewan vê şoreşê rabîn, şoreşa wergêranê. Me heta nû me çi şoreş nekiriye. Mamosta gelek pisyar heqîqet em bêjin peyda dibin bersivên cenabê te. Lê ez ê hindî bişêm êkê gel dihîne ser. Heta vê gavê li sala not û êkê piştî serhildana pîroz heta vê gavê ew peqîna ku cenabê te lê çaverê kirî nepeqî. Ew tişte çê nebû. Baş eger li wî demî heta vê gavê çê nebî. Ev pêşkeftina ketiye destê me de. Ev zanîngehên ku ev rûk em bijîn zanko, peymangeh û hemî em bijîn layên xwandinê heye. Ev tiştê ku vê gavê hemî li ber dest em bijîn dinya we banek û bagurdan e. Erê tu bînî dê kengî çêbî? Kengî dê ev peqîne çêbîtin? Yan em bijîn egerê nepeqînê destê kê de bû ku heta vê gavê Nepeqî kî eger bû me hikûmeta xwe heyî, me wezaretê xwe heyî, me hemî tiştê xwe heyî. Baş e kî eger bû kesê destê rewşenbîrî edîbî girt ku tiştekî nenivîsî? Yan edîbî destê xwe girt û em bêjîn devê xwe nevekir, nenivêsa? Yan me tişt berdest nebûn? Çi eger bû? Eger gelek in heke tu bê rastî ye. Bes yên here serekî ku nepeqî. Here serekî eger tu bê rastî ye. Em nehatine wextê biya serhildan, em neketine di buharê rewşenbîrî û edebî de ekser berev zanistî biçîn. Ber ku heta niho ev e geşta qonaxa. Bes cenabê te gotî yanî berî serhildanê me bi hemaseka geleka mezin yanî karê edebiyatê dikir nivêsan berîka nebû yanî ew çi lê hat ewa berî serhildanê? Bû piştî berdewam nebû. Niho berîkaneka cihê peyda bî. Ew berîkana hizra neteweyî kel dev wekî bên edîbê kurd rewşenbîrê kurd di vê qonaxê de Belku bi tevaya vî xelkî wextê me korek digêra korek. Belê. Yan wekî semînarek me hat vegêrand êvareke bi tenê de êk êvar tenê dabînî ew hol yan ew wekî bijin baxçe ya hate qepatkirinê ji xelkî guhdarî dikirin. Mana hizira netewî digel xelkê ew bû guhdariya zimanê xwe bikitin. Guhdariya serbora wekî vî miletî bikitin. Edebiyata kurdî bikitin. Guhdariya şerekê bikitin. Şereka kurdî bikitin. Yan çêrokekê ji devê wekî bîn çêroknivîsekê şinî destpêkirî. Ev ev hisa qewmî, ev hizira netewî li defana gelek astekî bilind bî. Ev e jî ne taban ev e ji çi hatiye? Ji peqîna çendîn sal ew azarê miletê Kurd xwarî ji destê wekî zordar û destê wekî bîn desthilatê wekî bîn îkdîpîkê dihatî û zal bû ser miletê Kurd. Lê piştî me azadiya xwe dîtî Berîkana me çû bû berev çû berev berîkê. Belê bes here pisyar her ew e yanî bû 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 berze bû piştî me azadî dîtî piştî tişt kevtîne destê me piştî qelem azad bû piştî ev tişte hemî çêbû bû ew ruhiyet ew hemaset ew viyan ew ew hesta neteweyî bû çî çûn. Ez bê tevan her disa dê gehîn me hindê. Wextê em hatine di qonaxa piştî serhildanê de hizra netewî nema bi geda xelkê. Bû çi? Em ketine di warê şerenîxa hizbî de. Şerenîxa hizbî êk ji astengê serekî bû, heta ev rike jî. Çiko ez gelek car dibêjim, erê em heta kengî dê bi van layenên siyasî ve mijîl bîn, tenê şerenîxa wan e sera desthilatê, şerenîxa wan e sera pareyê, şerenîxa wan e sera yanî jêderê wekî jiyara wan e. Û milet piştguh avêtiye. Wextê tu miletekê piştguh bavêjî, Tu li dîv neçî ka azarê tu çine bi rastî. Tu wekî desthilatê bidiyê û azadiyê bidiyê ku edîbê kurd ne bi te wekî hevsarî nemîn ti destê van layên siyasî de. Hingê dêşetin edîb rastî ji dil dêşet îbdaa bikitin, dêşet kar bikitin. Çiko edîb eva gelek ca pirsyar ji hatî kirinê. Arê erê devera Behdîna erê boçî karê wergeranê lê kêm e. Wan boçî karê wekî bijin dahînana kitêba pirtûka babeta kêm e. Ez bêjim ne kêm e. Heke dîv qawara me bitin me xelkekî baş ê hey. Me nivîserê baş ê heyn. Ba ku ne kêmtir in jî ji nivîserên ne Silêmanî û Erbîlê û heta Kerkîkê jî. Lê çend hatiye piştevaniya van hatiye kirinê. Em ê li deverekê ne em wekî qezakê ne heta niho. Gelek care mamosta dibêjin parêzgeha Dihokê ji layê xizmetguzarî wek û parêzgehên dî hatiye piştguh ve havêtin. Ev e xizmetguzarî xelk we dibêjîtin. Erê edebiyata jî her wisa ye. Yanî her wekî ku xelk bişî ji layê xizmetguzarî cade navê çêkirin park e, xwendingeh heta dîma yanî ev e jî her wisa ye. Ma ket wisa ye. Zanî wextê em vê dibêjin em tebayî hemî tiştî dibêjin. Ne ew e biz dibêjin meselen ev e Komek senterayê dibebîn. Senterê heke tu bê van sentera hemiye komkê lê de senter bes palê mezaxtin para mezaxtina û xelkekê çitin berhemê wan çi ye. Wextê tu bî senterekê tu vedikî tu berhemê wan bibînî beramber. Ez niha de êketî nivêsera. Erê bîra min e wextê me êketî nivêsera heyî me deh dînar nebîne. Me deh dînar nebîne me bi destê xwe kursîk rat kirin me dibire baxçê nuhed re Pêxemet me hey wek desteka wekî rêber dest me dibirin. Niho ji kerema Xwedê hemû tiştê berhev e. Holeka rêk û pêk ê ketê nivîsero de heye. Hevjara ket melê xwe wekî kursî. Ev xwe teman ne ku kar nakin yanî camêre xizmeteke dikin ne ku nakin bes şiyane wana divê xizmetê aya dîp heza min û her edîbekê diye nexêr. Lahinê siyasî mebe mijîl nînin. Boçî edîbî xwe rizgar nekir mamosta? Qelem tiştekî gelekî em bêjîn pîroz e. Boçî edîbî we nekir xwe rizgar kir? Li seranserî Kurdistanê her sê parêzgeha, her çar parêzgeha boçî edîbî xwe rizgar nekir bin qeyd û zincîrên hizbî evên ku cenabê te lê dibêjî te? Xwedê mumkin nîne. Edîb xelkî qurtal ket, boçî neşiya xwe qurtal ket? Musîbeta me edîbê niho yê hatî Di çawa bi dest kevit? Ev ê xudan ke mebde nebitin. Di çawa bi dest kevitin? Rêkê destketinê çend in? Min ez pê dihesim geleka de meselen. Hindeka 5-6 mazdarekê jêderekê teyn jiyara wî pê ve têt. Jarê pê ve têtin. Rêk û werçep in. Lê heke tu bê rastiya vî edîbî eger bimîtin ser xoristiya xwe wekû edîbek dê navek mezin hebitin. Geleka ji wan nav hebînin. Nû ew nav Ev çavê xwe ez bêjim wê hatiye jêbirin. Kesatiyek bûye, kesatiyek mezin bûye, kesatiyek baş bûye, kesatiyek navê xwe di nav civakê xwe de hebûye. Lê ev li aliyê siyasî ye, ev karê wekî bêjin hizbatiyê xwe girêdan û hevrikê di gel vî bike, geliyê dî bike, ev ne karê me edîba ye. Ez edîbek bim, divetin ez piştevanê doza xwe bim bi her rêkekê bê ku hizbatî cihê xwe de ez ê kar bikim. Ne ku bi rêka rêka hizba hizb te na pê te na pal det bo vî karî. Edîb xelkî dê lêk nêzîk ket, hizba dê lêk nêzîk ket, dê dengekê êk êk dengî dê peyda ket, ne dê lêk dûr ket û du dengiyê peyda ket. Ev rastiyek ev e. Zor can e. Mamosta em ê va peywendiyê wergirîn. Bila kewke. Kak Xerîb êvar baş. Kak Xerîb heker fermûy. Êvarî baş. Ser çavên min. Belê demê hev baş. Baştir se serê min kak Xerîb fermo. Xêrot me mêvanê te yê berêz keyn. Memnûnî te me. Rastî qenatê Bahdîna Sab divê bike ne qenatekî rewşenbîrî ne Bahdîna Sabê qenatekî rewşenbîrî wî çike hemû babetekê rastî ser hemû babetekê mirovê zana û rewşenbîr hemûya daxwaz ketin bawer bike yekemîn qenata vê govê Seranserî Kurdistanê çike me nêzîka 20 û tiştên kenalê ragihandinê me heye. Bawer bike heta vê gavê êkî yanî ev babetê hewe hîn bernamecê hewe êkî ew qenat yanî wexta neyne pêş ku zanin ev çend sal ew qenat heye jî. Baş e bo çebe badîna ser muhakekê me Pêşkeftîtirîn qenat derket nava hemû qenatên kurdî de û ez min pirsiyareka mîzanê te yê berez fermîne vê ez wextê we jî gelek digirim. Kerem ke kak Xerîb. Kerem ke. Goşebûy heta vê govê çi qenatê ragihandinê babetekî xas ser edebiyata kurdî no pêşkêş dibêtin kêm kêm saetek hebîtin bo bes. Bobetê edebiyata kurdî çike gelek kelîmatê tey kitabo tête nivîsîn manewê mifhûm û cumlê jî xir ew kelîme dirist ketin gelek kes tey nizanî wû bo ey wê kelîmê manewê nizanî ku çi divêtin ew qenatê ragihandinê Kenara ragihandinê rolê xwe hebîtin. Wan bobeta do şirove kin bo xelkê me. Zor ca. Fikira me ev e bû û xêra me mêzana te kin. Memnûnê te me. Spas. Zor zor spas bi cenabê te. Belê me peywendî nema belê. Mamosta rolê kenala ragihandinê her çende pisyar gelek em bêjîn peyda bin. Mirovî nevêt gelek babetî dîr kevîn lê rolê dezgahên ragihandinê bi giştî çi em bijîn şaşe bîtin yan cerîde bît radyo bît sayt bît heta dîmayê. Rolê dezgahên ragihandinê bi giştî çend rolekî giring e lêk nêzîkkirina edîba de, çêkirina edîbên em bêjîn xwedanşiyan, çêkirina nivîsînên em bêjîn here biha û pêşkeftî. Rolê dezgahên ragihandinê tu çawa dibînî? Carê dezgehê ragihandinê eger bi azadiya xwe kar biketin, karekî azad biketin, serbixweyiya xwe hebitin bi rast û dil, cîhanê çiya hemî nêzîkê ket. Vê cîhanê çi hemî nêzîkê ket. Belku bi dê pitirtir dê bi te egerê kirîna wekî bijin edîbê rast û dirist, roşinbîrê rast û dirist yê ku qelemî paqij bimîtin. Rolê wekî bijin televîzyonê, rojnamê, govarê, radyoyê eger tu rojane ev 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 dezgehê hene bi diristî rolê xwe nebîtin bêtin van azarê tu wekî min miletî negehîntin rêkeka wekî bînin pîroz zimanê wî ber wî xweş û şirîn neketin bawer ke gelek ez min min rexnek hebî min digot gelek caran Kanalê me an rojnamê me van rojname guvara dê hinde tişa hinde bare de tişa wekî pêşniyar kin tenê reklem bo reklem yan reklema kesatiyekê ye bes propaganda det bas ragahindina detin ev gelek car rojname de dixwînim deja tiranayê jî ez berê xwe dimê filan parlamentar filan ragihandin da filan kesî şîretkarî filan wezîrî filan ragihandin da ev xwe ew ragihandin heta nû bi cih nehatiye bi cih jî nayêtin. Vêca li vêrê rolê ragihandinê bêtin rastiya rastiya van ragihandina ya van sîr spî kirina van van kesa bes van ragihandinê dire û bidine xelkê. Xelk pê pê êşa xelk pê azirî yan me pêş nayê xitin. Rolê ragihandinê serek zor serekiyet pêşketina civakê me de. Zor çi. Mamosta em dê Kak Mihemedî ji wergîn barê me ji Bexdad gel me. Kak Mihemed êvar baş. Belê êvara te jî baş û xêrhatina mêvanê te yê berêz dikim. Memnûnê te me. Rastî jî ev e demekê dîr û dirêj e me pêwendî bi we û bernamê we û kanalê we jî nekirî û ez gelek xêrhatina birayê berêz Kak Ehmedî dikim. Memnûnê te me. Rastî jî tewerê we tewerekê gelekê xweş e û ez bawer dikim Bernamê ve, programê ve dê gelek dewlemendiya te te deverê û herêmê bi giştî û seranserê ew cihê em bi hezaran kîlometre jî ji we dûr in jî lê em dê bar nebûn, em şan pişikdar bîn bi rastî jî di nava roka vî bernameyê de bi rastî jî min ez nizanim ez kîrê dest pê kem ez ez dixwazim vê bêjim bi kurtî jî ez wextê we jî nagirim rewşa edebiyetê li devera Behdînan Bi rastî eger em vê rewşê berawir bikin wek ew cihê xwe niha ez li Bexdayê me. Belê. Yanî heger em dê behsa Herêma Kurdistanê bikin. Belê. Belê ez bawer dikim kêmasî hene lê ev kêmasiye nabêne arêşe bi rastî jî. Belê. Heger em rewşa deverê devera Herêma Kurdistanê bigihîştîn yanî Ji Silêmaniyê bigire û heta bêtin xwe zaf xwezdetin. Belê me kesê cîhatiyê tey, me kesê ronakbîrê tey, me kesê edîb ciwanê tey bi rastî jî. Çimku em vê gavê nav neteweyekî de ew netewe jî ereb e. Lê heta nûke me kesekê rewşenbîr an kesekê em bêjîn ne nivîskarek me nedîte bi rastî jî Yanî wek devera me Behdînan bi rastî jî devereka gelek dewlemend e bi warê edebiyatê de, bi warê roşenbîriyê de, bi warê rojnamegeriyê de, bi warê nivîskerî de, bo her bi warekê em bêjin yê roşenbîrî bi rastî jî. Xaleka geleka giring min divêt ez pê îşaretekê pê bikim. Heger kurtî kak Mihemed. Ev kenalê me yê Behdînan bi rastî jî hindek babeta bo me derê dixistin bi rastî jî bîra me ji gelek tiştî diînîtin. Tiştê yanî evel xwedî xwedî nivîskar û edîb û rojnamevanê xwe û xelkê xwe derdikevîtin. Bi rastî jî heger ev bername kak Bulbul heger ev bername neba bawer bike îro min mamosta Ehmed jî nedî ser ekranê televîzyonê ku ez yanî bizanim ku babetekî gelekî giring jî ciwan e bi rastî jî xemla rewşa Behdînan saz anku Badînan saz bi rastî jî geleka pêşkeftî ye ez hêvî dikem ev bername berdewam bibin ne mudekî bêne veşartin ez hêvî dikem eve berdewam bibin ta xelkê me bizanîtin ka edîbêt me roşenbîrêt me nivîskarêt me û bimînin di xêr û xweşiya Zor zor supas bo te kak Mihemed. Giyanê te sax bît riha te sax bî îşşallah. Zor zor supas bo te bo kak Xerîbî em xizmeta em bijîn hemî texên xwe yên civakî dane. Mamosta ez dê pisyara kak Mihemedî bi şêwekê dî gihînme cenabê te. Kak Mihemed tu dibêjî din me kesanên edîbên heyn em jî dibêjin me yên heyn. Me kesanên destzêrînê heyn ser çava me yên heyn. Bes cenabê te dibêjî xizmet nekiriye yanî xizmeta wê çendê nekiriye ku xwe pêş bêxin ku cîl hebin ku em bêjîn nivîsînên here baş hebin, ew nivîsîne berawird bin gel em bêjîn welatên cîhanê û derdor yan em bêjîn doza Kurdî bidene niyasîn. Ez ê bes tenê xalekê bîra cenabê teyîm. Her zankoyeka Herêma Kurdistanê em biçînê belku heker nîv nebît, yanî çaş nîvê kêmtir nîne, ev mamosta û profesor û diktorên me yên em bêjîn va zanko ev ên ku Xelk berdesta mezin bîtin, rewşenbîr berdesta çê bît, edîb û heta dîmayê berdest çê bîtin, ereb e. Yan biyanî ye. Mamosta ev dê çi xizmeta wê çendê ket ku me binemayek bişkojeka edebiyatî hebît ku heta mezin bîtin me cîlêt edîba hebin. Ev dê çawa xizmetê ket? Mumkin nîne. Ez heta niho ew derdeke ez dibêjime derdekê mezin e. Eger ê Eva ez ê bi te wekî bêjim serhatiyeke gelek gelek xweş û dêrîn û kevn bêjim. Kitêbxana Zerûyî. Kitêbxana min. Kitêbxana Zerûyî eva qonaxa 40 sala ye. Wekû akadîmiyeke kurdî û zimanê kurdî û kitêba kurdî û rojname û govara kurdî evê kitêbxanê çawa rolê xwe dît? Ez weke kesatiyek navek tenê weke edîbek min şiya ez seda seda xelk van genca bigehînim ku van êş û azarê niho derdê niho di van zanîngeha de dixwin serdestê van mamostayê ereb me çêtir xizmet kir jî me çêtir jî gihandin û heta niho jî her ev nifşên nû derdkevtin wê tişt zankorê tên gelek car diktor bêjte here deb Ehmed Zerûyî. Ehmed Zerû çêtir zantin vî babetî. Gelek cara komê wan dên demir rînê xwarê bêjin kerem kir rînê xwarê. Kiç, kur, dê koma rînê xwarê ez ê bi wan babetê vekim. Gelek şan cem bi xwe tomar kin. Erê li vêre heger bona me nebaya barke eve jî ne êdî ne nam eve jî dest me nakeve êdî. Van zanîngeha bi rastî em ê wekî bêjin van mamostayê ku bi zimanê erebî û hêşta ew dilreşiya zikreşiya û dilreşiya nefsa wan de hev rikê kurdan e û bi kurda xizmetê nakin. Lê mixabin me wê hatîn em çi bikîn em ê berze bûn nav wan de. Henî birader meselen kak Mihemed li Bexda peywendî diket. Ez bawerî me gelekiş em bêjîn mamostayên vê gavê li kolîjên me belkû yê li bajêrê Bexda li vêrê kar dikin em bêjîn mamostayên me ne. Lê heker em sekinî Bexda ka me çend hene? Rast e hecmê me ji wan re bicîktir em bêjîn wekû parêzgeh wekû akincî bûn. Bes bila rub'a wa me jî hebît. Me heye? Gelek zehmet e. Mamoste em ê hîne ve em bêjîn nîva babetî. Me me gotî me yê hey em bêjîn me edîbê xwe yê hey û heta dîmayê. Lê xala lawaziyê ya ku em bêjîn evrûke edîb û edebiyat tê de tu nabînî Gelek kes hene hema dinivêsin em bijîn baş û xirab lêk berze bûn mamosta yanî evrûke yê du rêz jî nivêsay rêz bû hemî kesa û ser ser û ser çava yê du rêz jî nivêsay wekû êkê wekî cenabê te xwe dibînîtin ez jî edîb im û xizmetkar im yê em bijîn du çêrok nivêsayn her wisa yê bi sada jî nivêsay her wisa kî edîb e? Vê pîverek zehmet e tu bê kî edîb e û kî edîb nîne. Eger piştî serhildanê tu seh kî kî edîb e, barke kolankî jî dît bûne edîb. Kolankî, ez ê vê vî mustelehî, vî îdyomê bikarînim jî. Ê bi kolankî yê bî edîb. Bes nav ha. Egîna berhem dahînan vala ye. Kî qedirtir e. Nîne. Dê sevirtin wekû jêder yê kevnar e. Her jêderê wî yê kevnar e. Ew e yê ew zehmet qonaxa 40-50 sala kêşe heta gehiştiye vî emrî hişta berhemê wî ew e sengawekî bijin rewşenbîriya deverê. Ez heta nû ez koma endama edîba dibînim, koma rewşenbîra dibînim. Hindek dên koma kitêba çap kirîn. Kes keseke koma kitêba hêvatî wê de. Erê rast ev kes e. Jiyanê van hemî aliyê jiyanê hene bişit van kitêba wekî berhem bîntin û bavte bazarî. Em ê diketîn derdeseriyê xwe mezin de. Egîna heger me ez eva min di gotara ka xwe de carekê nivîsîbû eger min gotî eger wekî qonaxê berê heta wekî hikûmeta Bexdad bêjin qonaxekê de eger me rîqaba matbuata hebaya me çavdêrî zêrevaniya çapemeniya hebaya barke sê çarekê wan kitêba derdiketin. Mamosta êkiş em bêjîn edîbên here mezin ên bajêrê Dihokê bêjîtin bila me hebin em bêjîn bi deha pertoka çêkin û babetên wan jî lawaz bin. Bila me ev hebin, bila me gelek kes jî hebin nav li xwe bidanin edîb. Pîj rojek dihên dê çêbin. Tu çi dibêjî? Bila me hebin û gelek şûrken. Xweziya çêbûnê ez bêjim ez gel wê ez jî gel wê çendê Rojek dihê dê çêbin. Kengiye kes nizanî. Yani niho berîkana me ya çi ye? Dê çend kitêba çap kî. Ev e niho munafese ev munafese ev berîkana me ya niho dê çend kitêba bişê çap kî bes çi cûre kitêb in. Xizmeta edebiyatê Dê çend şey xizmeta yani vî civakî bike. Ez ê kitêbxana xwe ez wê derdî dibînim. Ez derdê xelkê dibînim van qutabiya van xwîdkara wextê tên dê di barekê de bijim mamosta te ser fîzya çi heye? Valayne. Ser matematîkê barke valayne. Kîmya her van barê zanistî ez piştevanê van vî babetî me ku ev tişte bête kirinê me komeka jêdera hebite bi kurdî ev rike zanîngehê êdî giriftar nebit xwîndkarê me. Çiku ev kare heta nû ne tenya edebiyat e û edebiyat belku hindek layet edebiyet zor zor biçîk yanî wekû bo sporatiya meselen bijîn zanîngehê di barê meselen barnameka macisterê de yan doktorayê de tenê yê ser bambara ew jî gehte encamekê yê barnamê yê tirîn texwarê çi berhemê wî nînin. Vala ya em pêdivî ne em pêdivî herekeka berdewamîn. Li bîneka berdewamîn ne ku min şehada doktorayê wergirt û bes. Geleka şehada doktorayê wergirtî nav bes. Navekî li bersîngê wî ye dal filan. Ev yani min nebit bûm çêtir e. Belku li bîra min re berî 15 sala doktorekê dost û heval gote min zaro were bi xwe temam ke. Min got ez ê bime çi? Got dê masterê wergirî piştî doktorayê wergirî. Min got bi xwedê ez ez bakaloryosa xwe nadim vê doktorayê. Ez heqet bêjim. Çunku awa min xwendî tu qonaxê salê şêsta de ew kesatiyê ders dana min. Belku hemî xwendina ew jî ne em bijîn xwendingehê bîtin. Ew mutalaa rojane ew ew şarazaya te gel pertokê gel em bijîn nivêserî heta dînayê. Di çend şey xwe tu xwe xwe pêk bînî. Di çend şey piştî wekî barnamê xwe pêk bînî bibiye nivêser û bibiye xwedan qelem û li dî biçî û berdewamî bibî. Ev ev egerê serekî ye yê me. Lê mixabin derdikevin tirînexwarê, derdikevin wê hindek kara dikin ya bi rastî yanî ez min gela mamostayê texeruj bîn dersa dibêjin ristê nizan şirove kin. Ristê neşin şirove kin. Zor çend. Mamosta babet gelekî berfireh divê peywendiyê wergirîn û em bidî biçek xûl edîbî û nivîsînê bên rehekê çîne ser xwandevanî ka xwandevan bo çî lawaz e. Em dê kak Dilêrî wergirîn kak Dilêr êvar baş. Kak Dilêr heger fermûy. Kak Dilêr. Alo. Êvar baş kak Dilêr kerem ke. Êvar baş şan baş. Memnûnê te yine eger eziyet nebî dengê xwe jî piçek bilind. Xêr ez navê wan te zor berez dikim. Memnûnê te me. Belê. Êvara baş. Baştir se serê min kak Dilêr kerem ke bira. Xêr ez navê vanê hatim. Zor spas. Alo. Belê belê em gel te yine kerem ke kak Dilêr. Ê bi rastî ser ev kitêba wan e bi rastî me diya ev kitêbê di erebî bû me bo genca wan e qet yanî taxet ev diya genca yanî kirbane kurdî gelek kitêb. Belê. Hat bane em bêjîn. Gele perdûxana çin ez bînim kitêb axleb zata wê soranî ye û erebî ne yanî em çend îstîfadê jî nakin em xirê lê digerin em kitêba wekî taxa genca xas yanî em ku îstîfadekê bi xwe jê bibînin. Memnûnê te yîne kak Dilêr dê bersiv ser hête dan em dê gareyê jî wergirîn. Kak Gare nema digel me, kak Gare lêborînê dixwazîn. Mamosta. Belê. Bijîn veguhastin bû zaravê badînî. Yanî heta vê gavê kêşe digel zarava jî çêbû heqîqet. Yanî kak Dilêr êkê şiwe û belku ev rûke gelek gencên me em bêjîn li wê çendê dinalin. Belku soranî bû wî ya bi zehmet e xwendin, bû wî ya bi zehmet e têgehiştin, bû wî gelek a bi zehmet e digihît. Yanî Em di astê wergêranê de çawa ne? Me em bêjîn baş e me nezanî tiştekî yan me gelek nezanî vê xizmetê bikîn. Bes wergêran belku hind şarezayiyên mezin mezin pê nebên. Çimku mucerred erebî ye em ê gihîne kurdî bes bi şêweyekî durist ku mena xwe riste kamil bidet ne île herf wekî herfê çimku belku gelek li wêrê jî berovajî vê te bi heqet. Di astê wergêranê de em çend lawazîn mamosta? Heta niha ev çîn bêjim yanî karê wergêranê negehiştiye astekê wasa bêjin me wergêran heye. Ez wekû kesek, wekû edîbek min şiyaye heta niha komeka kitêba berhema ez wergêrim. Wergêrim hindekê çap jî bûyîn, hindekê li ber çapê ne û hindek jê dest min de ne. Ev wekû kesek min bawer e xelkekî heyî, şiyanê heyîn. Bes aya çend piştevaniya wî ku wan kesa heye bo wergêranê. Wergêran ne karekê sanahî ye. Ne hema veguhastina her peyvekê bo peyveka dî ye. Ev dibêtin tu li wî zimanî bigehî, tu li babetê bigehî, li wî zimanê bigehî, piştî beramber ev zimanê te ev ê beramber aya te heye an te nîne. Li vê dê şêv diristî wî zimanî bigehî ne wî zimanî ku wergirtin bi şêweka wekî dahênan û şêweka têgehiştin. Çiko wergeran du sê şêwazê tên bo wergeranê. Ne hema wergeran hema veguhastina ristane bo êk û du zimaneke bo zimanekê. Nexêr pitirtir vêvetir e. Yani tu di barê wekî navarokê de vê tu çi ye. Ne mesela wergeraneka sivik e bo zarokê yan min biçûkekê mesela bijîn seretayî tiştekê bo vî eve eve sêve tifah e. Tu eve nabite wergeraneka wasa pey bi pey be bes Tu bêyî babetekê dirêj, tu bêyî pertûkekê. Ez ê bo nimûne tayînim kitêbek bo min name ku maserê Zaxo navbera wekî bin 21 heta ku 58 yanî melekiyetê yanî hatina meleketê û ketina wê. Belê. Keçeka wekî masera xwe wergirtî bi rastî hejî wergêranê bî ew ew name. Name ku mezin bî. Berî berî wekî bijin name bite çapkirinê jî ku bi erebî gote min hez kim tu vê namê bo min wergêrî. Min nama wê wergirt, min kitêb wergirt zexm e. Arê dê çend wergêr mîntin şêtin heta ku wergêranê wê bikitin. Min ez gelek car dihat me di nav rastêt erebî de, nav peyvêt erebî de erê kurdî de heye ev heye an ne. Barke bî nik min wek sînaekê. Weko pîşe pîşeka wekî tu çawa bê karekê ser jinî tu peyda Jinî tu yê çê dikey. Tu bikîye jêder bî tu wê kitêbê kurdî bikîye jêder bo kitêbeka dî ya mêjûyî. Yanî êk bi te jêderek bû ya dî ji ber wergêranê. Wergêran ne karekê bi sanahî ye. Û ya duwê jî çend piştevanî te heye tu şey wergêranê bikî. Wergêran çav korekirin e. Ne bi sanahî ye. Erê Em bi xetê bêjin berperê ez ê berperê bi hindê çêkim û rastkirina wekî bêjin ya nivîsîne carek dî bi te piştî tayîpê ez ê bi hindê çêkim. Xwedanî ve nayêtin. Telebeyê xwîndkar e. Texeruc bî îhtîmale 100,000 belkî de nebitin. Ez behsa du sê milyona ka jê bikim bêjim ez te wergerim û rast kim eve û te hemî bi seroberê xim ev ê pare bêt bitin. Li vêrê şiyanet madî em ê dikuştîn. Zor çi. Ev min bi xwe du sê berhemekî nû dest min de hazir min wergêrayne. Kî dê min çap kit. Erê çar kitêb nû li ber wê li ber çapê ne. Ev bî du sal û nîv. Dê kengî çap bit. Dê kengî piştevanî li mêteke ne hez bû ez bo hindekê dî xwe berhev kim. Min li vêrê karesata me em tê de jîn kesê haş me nîne. Kes haş me nîne. Yanî min vî barî de kabrekê Zaxo. Mirivekê Zaxo bivekê malek mezin e, kes hatiye ke bi rastî. Belku te navê golê bî Esmer Dîno. Belê. Yê Beristanî ye, Sindî ye. Ev e rabî vekî harîkarîkirina pênc kitêbet ilmî, zanistî, ji îngilîzî kiriye kirmancî, kurekê xortekê pê rabî bi rastî karekî hejê kiriye. Pertûk jî akademî ne bo zanîngeha Zaxo wê çap kirî. Ewan pare nîn çap kirin. Xwe pê çûn xwe pê tevî kesî kirin. Ew jî piştevanî lê kirin. Erdê me çend kesê te wekî Esma Dînoyê hebin bişin Piştevaniyê piştevanî bikin verin kitêba çap bikin. Min gotarek ser nivîsî. Min got ku ez ez hezira wekî van bazirganê me, muqawilê me û dewlemendê me, xudanê bilûke dolara ev ê ku nav hinde milyardêr me yê hinde milyoner me yê Di çend şên harîkariya kitêba kurdî bikin. Erê bar ke hekere van niho me pare kir terxan kir ba van kesa xwe lek da ba pare kir dana ba wêre ewan niho salê hezar kitêbayî çap kirî. Zor can. Em di vê peywendiyê werkin mamosta. Kî digel me bû? Kak Ecîb êvar baş. Kak Ecîb. Belê. Alo. Êvar baş. Êvara baş. Serçavên min fermû. Dest xweşê te bernameyê te bî. Memnûnê te me. Bila ser ev diya edebiyatê û bername hebe min çe pêşniyayê bû. Mesela ez dibêjim ez nêve an bi ezmanekî mesela dibêjim babetekê rojnameyî yan her bi zimanê xwe yê heşûrî ku nidinivîsin belkî gelekî tê tê nagihin ezmanê mesela dibêjim gel Devek û deverê gelek ferq e. Mesela vê derê bêjim ev e hema li ser televîzyonê ev e yê nivîsî lê vê. Mesela eger nivîsî di zindî yan rasteqo yan ev ê yanî yanî dê tiştekî cantir bî ji zû televîzyon tê mesela deko nivîsî zindî deko nivîsî rasteqo. Rast. Xl. Yanî ev e durist e belkî bo min tê sonay bû bû seydê son bas bo hindekî dî dê gerin bo giraniyek bo gerek. Me zimanekî standart nîne. Kelîme te mesela dibêjim min şinda ma te xwedê me vê dê vegirine kurdî. Mesela bo nimûne divê navê kompîterê kirine kurdî. Gelek ev zehmet e mesela were tu navê kompîterê bike kurdî bes yek navê te zana vêrîn nexwere ew ê peyvê mesela bikine kurdî û bi kelîme jî berî ku belav bibîtin bi di rojname ev bîn nexwere ku xelkê têkê keve Ev peyve çawa be gor ziman e. Zor can e. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta gelek can e em bêjîn. Em ê behsê cihê xwe kein vê gavê. Yekê yê nivîsayê zêndî, yekê yê nivîsayê ekser, yekê yê nivîsayê rast ew xwe heta dîmayê. Me zi belê ev e bila mirov dîr neçît. Me zimanekî standart nîne. Yanî tiştek me nîne ku em bêjîn em hemî dê li ser vê çîn. Bawer bike ker vê gavê me tiştekî wesa hebîtin. Hewce nake kes me bêjtin ev e soranî, ev e badînî, ev e nizanim çi ye. Ev e heta dîmayê. Her êkê ji me xwe evên pertûk jî dana mamosta. Min wê rojê pertûkek xwend ya em bêjîn qonaxên seretayî bû. Yanî mirov zanê komeka mirova ev pertûkeyê çêkirî ewa mirova her êkê dî fizra xwe yê hewl day em bêjîn peyveka cihê xwe bikete tê da. Nimûne mesela êkê devereka çiyayî ye hewl day êk peyveyê xwe bike tê da. Êkê devereka deştê ye û heta dîmayê. Yanî me xwe zimanekê standart di xwendinê de nîne. Dever bo deverî ferqiya xwe gelek ay. Ev e çil astê edebiyatê diket. Çi çi diket ku xelk êdî meselen zewqê xwendinê nebît. Hizir neşêt bixwînî, tê nageyît, ber berze bû. Êkê nivêsayî zêndî û êkê nivêsayî êkser û êkê heta dîmayê nivêsayî. Hîn me tiştek ne û dîmayê jî hemî êk mena ye. Lê me êkgirtin nebû. Xweziya li van du sê peyveka. Belê mesela me nimûne îne çimku vê gavê. Em ez ê ez ê li tiştekê bi sonahîtir digerim ez dibêjim ev e çendîn dem e heta nû me rê rênivîseka wekî êkgirtî nîne. Rênivîseka êkgirtî. Rênivîs ew e girengtir niho. Rênivîs niho girengtir e ji em bêjin zimanê êkgirtî. Belê. Dê di rênivîsa xwe de ez kurekî kurê zaxo me. Ez wextê têm dibînim kurên filanî, kiçên filanî. Deverek dibîj kiçêt filanî, yek dibîj ne kiçêt filanî. Xwezîka me girtinek heba vê barî de. Aya ya nûm baştir e, ya ya ta baştir e, ya dal çêtir e, yan dikem çêtir e an dikim çêtir e. Ev hinde tişt heye bêtin ev ê girtinek tê de hebitin ya rênivîsê. Lewra jî ez ê bînim rojnama ev bi rengekî ye. Res çi bin war rengekî ye, sîlav bi rengekî dinivîstin, yanî xazer bi rengekî her yanî her govarek û rojnamek. Li dît wekî bîn pêkhata wê yê rênivîseke nivîsin ne girtî li gel yê dî. Me rênivîseke girtî hebaya ya Ev egerê lawaz e mamosta. Ev gelek giring e. Ev gelek giring. Sereray vê çendê em di ên peyva kurdî de em dibêjin bes e êdî peyva ne kurdî ev wekî xwe rê li dangê me vemayîn. Wek xwe rê li dangê me vemayîn. Ne kurdî ye. Besê de hindek bi xwe evê peyvê ne kurdî bi xwe şarezayî dibînin. Nexêr. Zanî yanî ne şarezayî ye. Meselen dê peyveka meselen xêr ziman ke di nav vê ristê de wisa dibînin ku ez şareza me yanî bo xelkekî diyar kir ku ez şareza me ez vî tiştî jî zanim. Eva eva wekî bijin ew taban zordarî ser me sepandî ne qonaxa ev birke de ber ku eva çendîn çerx e wê li ser me sepandî bi hemî rêk hatîn ku zimanê erebî li ser me ber ku min nivîsreka xwe da ber ku berî çend berî deh rojek wisa. Ez hatim ferhenga ku min dixwend ferhenga Botan. Belê. Platînî ye. Min nêriyê wekî bên komeka jêderek nav de hemî jêderek jî bi erebî ne. Bes andin wekî bêjin ew paşgirê yê wekî jêderî ye. Keniya min hat. Min min taban berawird kir. Ev ê peyvê beramberê xwe sê çar peyvê diyê kurdiyê resenê tayînî. Hemay paqij û resen. Ez ez bûçê ez van bi kar nayînim. Diyar kir ew diyar e ew pê nizanin ku ev ne kurdî ye. Ew nizanin. Ew hezir kir hema bi kurdî ye. Dibê hebilandin, hebilandin ji hebilê hatiye. Te kiriye hebilandin nê girê dan, ger girêç kirin. Evê nezaniye. Em ê digerîn niho di vê qonaxê de em peyva kurdiya resen em bînîn. Belko soranî soranî em ê dikuştîn vê çendê. Ez gelek vî derdê dibînim ji sorana. Silêmaniyê bi taybet. Silêmaniyê em ê dikuştîn ne peyva kurdî. Çend peyvê di farsiyê îranê wê têxistine zimanî de berî berî notayeke venebîn. Belku min gelek cara min heta min gotarê ser hindek peyva nivîsî ku dezgehê mezin in hol astê wekî bîn hikûmeta herêmê ew dezgeha mezin peyveka farsî ye. Asayîş. Asayîş ne ne kurdî ye. Key çiko îşa ama ew îşa li her ne kurdî ye. Boçî bi te bi te bela serê me ev peyvê tenê. Boçî boçî wekî tenahî nabitin. Boçî peyveka kurdî ez paristin, paristin peyveka kurdî ye. Di ji paristinê hatiye. Parêz, diparêzim. Boçî peyveka xomaliya kurdî nebidin. Ez tenahiya xwe ya kurdî yan hêminiyê dibînim gelek şirîntir û xweştir ji emna erebî û ji asayîşa ereb, tirkî û farisî. Ev rastiyek e. Û seda peyv, seda peyv yanî ez vê derdî tê de dibînim. Mitmane, mitmane kengî kurdî ji mutmaîna erebî hat bitin. Bo min wer bada bi tişkan dibitin. Ez vêrê eve karesata me peyva kurdî heye. Boçî ez peyva kurdî bi kar nayînim. Vêca min devera me behdîna bi rastî yê me jî bigire û vekêşe herekî bi xwe dikêştin. Deverka niye. Xwezîka me civatek zimanzan hebaya. Desthilat tê de hebaya û ferz kiribaya. Heger hebaya û peyda kiriba û ferz kiribaya Me li qonaxekê de ev koçke me peyda kiribî lê mixabin hele hevalê ji dest da. Yanî qonaxek hat me çiya heta ev kevalê te li vî bajêrî û Zaxo her geleka bi guherînî. Çiko rewşê wê têk da ji Tirkiyê û ji ne Kurdiyê û belko hindek peyvê çêkirî komeleke bi rexm kitêbxanan ve koma komela bekarberan. Bekarberan ne mustehlik e. Wê çêkiriye. Perlemanê serperest kirî. Erê perleman tu ziman zanî. Ev jî ev jî musîbetek em ketî dida. Hindek cihê heyn taybet mendim van van mesela. Yani tu perskî peyvekî cihê xwe negirtin an ne ne ew ne ew babet bitin. Gelek cara tête texîrkirin jî ev rû kem ev nave dana ser sibahî dê bînî bedel kir bêjin ne pa eve baştir e. Salek wê dê bînî bedel kir ne pa eve baştir e. Baş e ez kîşke baş e. Yanî ber mirovî ber Baştir ew ya te hey ya dirist ya te hey. Wextê min eve hebitin ez bo çi biçim çi îka dî çêkim yan îka dî ne kurdî bînim. Mamosta belê. Me çend mifa em bêjin ji vê teknolojiya vê gavê wergirtiye. Gelek xelk dibêjin em Pertûkê naxwînîn yan em bêjîn astê xwendevanî gelek kêm bûye bo wê yekê çend kilîkeka dê lê detin dê gehîte jêderê wî divêtin. Yanî tu dibînî eve bîte egerek ku xwendevan kêm bibîtin yanî hemî ber wê çendê ku du kilîka ku tête navnan dê tiştên mezin kevne berdestî yan ew tama pertûkê de heye û melûmat û pêzanînên mirov li pertûkê wergirîtin dê li evan Em bêjîn pêşkeftina vê gavê ku em me nav lê nayê dê wergirî. Ez ê wekû sohbetek we xweş. Li Yabanê ew ê nezanê kompîterê bitin yanî wekî bijin ummî ye. Belê. Cahil e. Ez xwe yekî şona min. Belê. Ez nezanim bi rastî. Li kompîterî. Ne nezanim xwezî ka min kompîter zanîba dano min 20 kitêbê dê hazir dê hazir kim. Rast. Yekser taban. Belê. Li vêre taban ev kompîtere peyda bî belku bû cihê mijîliya xelkekê me ku ne tewcîh kirî bi duristî. Eger me tewcîh kiriba ev gencê me tu biçî kompîterî vekî vê înternetê van sayîta vekî tu berev rastiya zanistî birê berî diye. A navê te tu qebûl kirî bo her tenê bo xwendina ne însan jiyan wekî çavê însanî û dîtina însanî vet hemî barê jiyanê bibîntin. Belê. Rêk lê nate girtinê. Vet hemî barê jiyanê te. Lê rastewxwe em bên bêjin ev e dê bi te egerê hindê ku kitêbê bête ladan an jê birin. Kitêb nate jê birin qet. Çiko ne hemî wexta jî ne hemî dema înternet li gel te ye. Ne hemî wexta kompîter te gel te ye tu bi kar bînî. Belkû kitêb di berîka te de bitin. Tu çê çolekê jî rînî xwarê bi xwe bixwînî. Bi rêbarekê jî tu biçî kitêba te ka wergirtina perkêt kitêbê wextê wergerandina wê çend pîroz e xweştir e şirîntir e. Yan çap pê kûre bibitin li van şaşet înternetê û van mobayîla û van ediya êşandineka tê de heye. Lê mixabin me teweceheke dirist nedaye xelkê bi xwe. Gencê dixwe ji bo xwendinê. Bi cih ji malê dest pê bike heta tê civakê û cih cih wekî bêjin ev ê desthilata wekî rewşenbîrî û zanistî depaneyê. Zor. Yanî bizanin qîmetê xwendinê çend e. Zor. Bihayê kitêbê çend e. Kitêb gelek e. Belê. Mamosta em ê teqrîben berev dîmahiya bernameyê xwe veçîn lê vê ten ez va pirsyara jî bi cenabê te bikim. Em bijîn rolê êketiya nivîserên Kurd tayê Dihokê. Behsê tayê Dihokê keyîn. Çi bûye em bêjîn pêşêxistina vî buwarî de rolekî baş bûye, mam nawend bûye yan em bêjîn lawaz bûye? Belê. Lawazî di karî de nîne. Vê rastî ye. Belê. Lawazî di karî de nîne. Şiyanet vê ketine ser demîn de ser destê wê desteya kar diket rast. Belê. Cimo colake li livînek hebitin erê wela heker wextê heftiyê re ci ez bînim bizaveka tolê ve çêdibitin em ê çîn seredana wan dikîn em ê dibînîn lê ne wekî bijin li bêrê ne ew in eger wekî bijin eger lawazî peyda bitin lawazîş me bi xwe ye wextê em naçîn di holê ve hazir nabîn. Me komeka edîbê endamê teyîn pênas pênas in lê to sedê êkê nabînî bête nivêseran. Korekê hazir bitin, semînarekê hazir bitin, ev e gazinda wan jî ke û ya me jî ke wextê em tirî xwe rê rêzek du rêz tijî kirine yê dî hemî vala bê mana kanê edîbê di me nivêserê di me. Çi dixwînin? Parket spî dixwînin ev e rastiyek ev e. Gelek ji wan edîb in ne edîb in. Hema nav edîb in yê dibûyne edîb. Hegîna wellahî nivêseran texsîr nekiriye. Belku gelek yanî wekî kesatiyê dihatîne mêhvankirin dokê de wekû xewnek me digotî kengî ev e dê em wan kesatiya bînin. Edîb edîbêt Kurd liqa dihokê ew liqa ya berdewam ji sala heftiyê û heta ev bike dergehê nate girtinê. Ev e yek ji pîroziya liqa dihokê ye. Belku Hewlêr û Silêmanî her tê de nemayî liqa wekî liqê te edebî. Şerên xetwanê cudayî hebîn karê xwe dikirin berdewam lê wekû edîban kom kirine edîba dihokê pîroz e rast. Sar can. Mamosta rolê wezareta rewşenbîrî çi em bêjîn et rast vekirin yan her pîçek durist kirina va lawaziyên ku cenabê te em bêjîn ev hebû ma wê çendîn xûleka em li ser taxin. Rolê vê wezaretê çi ye? Ez dibêjim kak Xalid kete wekî bêjin arîşeka mezin de qonaxek wisa de hat. Hindek bêjin em bîne wezîr baş e abor nemaye abor nemaye pare nemaye yani bi rastî de wekî bêjin wezareta rewşenbîrî karê mezin e heke bê dikirinê. Ser aştekî wekî û herêmê jî em bêjin belku wî çavî neyê te em bêjin dîtin ew çavê ku cenabê te lê bijît mezin e. Hindek wezaretên dî mezin in Rewşenbîrî haha ye hema dîf ra hatine. Rewşenbîrî neşêt nû xelkekê kom kitin. Eger rewşenbîrî bi karê mezin bikitin. Merema min ew e yanî li welatên pêşkeftî wezaretên wekî wezareta rewşenbîrî wezaretên here destpêkî tên. Yanî pitiriya em bêjîn piştevaniyê bo va wezareta tê. Ma heger rewşenbîrî nebît yanî gelek karên dî bi rê ve naçin. Ragihandin nabitin. Ragihandin ji rewşenbîriyê dest pê dikitin. Ji vê wezaretê dest pê dikitin. Eger ew nebitin bawer ke ew ew zerdê dî ev ê me heyn ema rolê wan e berçav e em zan çi ye. Yanî tu navê wan neyînî jî ew çi giring nîne. Giringî di bêrê de ye. Wezareta Rewşenbîrî beşê. Ew şiyan hebitin piştevaniya devera bikitin. Dever em niho kar nemaye tevayî. Ez bêjim êketî nivîserên Kurd eger malbendê giştî kar nekitin mana vêt ez bimirim bi bêre. Nexêr ew qonax nemaye. Ez bêjim qonax niho Amêdîye bajarkeke divêtin ev xwe bi xwe azadiya xwe hebitin, destgîriya xwe hebitin ew karek wasa mezin bikitin xwe di Amêdê de. Bê ku desthilatê ji Duhokê wergirtin ji an ji Malbadî wergirtin. Ev rastiyek e û her wisa Zax û Akrê û her cihekê jî ev ê mîntin dezgeha tu wekî bijîn rewşenbîrî û wezareta rewşenbîrî çend piştevan bidin bo van bo van karan. Zor can. Mamosta demê me berev dîmayekî be jî leke cenabê te peyveka dîmayê bûçûneka dîmayê hebîtin te ev demeyê hey kerem ke. Nizam ez wê dubare kim eve carekê li gel Seydayê Xalid min got Me gelek zehmet kêşa. Belê. Ez qonaxa min ya nivîsînê 68 û heta niho çik nebûye û berdewam im û dinivîsim jî ji kerema Xwedê Xwedê keremekê gel min kirî. Bi qelemê xwe heta bû çavet xwe. Elhamdülillah. Lê mixabin wekî bijin ew ê tosa ji pişt guh avêtîne. Ladayne. Ne layê siyasî ne hikûmet. Erê bo çi rêzê li van kesan nagirin? Û ji van kesatiyê ku xwe parstîne heta di wan qonaxê di nexweş û bindestiyê de xwe parstî ku Kurd perwer in. Bo çi van rêzê li van hate girtinê? Tenê ez vê dibêjim çiku gelek tişt hatine kirinê zerûr di nav danîne her di nav kûç kotî wan de jîne. Ez nizanim ez ne ser bi hemiya ve me ez nizanim. Berî vê gavê jî em bi rîniştî bûn belê cenabê te gotî yanî em bêjîn mamosta Ehmed Zerûn. Ev xweşek e wanî xweşek ez wekî neke min merem tê dayê çi bidine min an çi nedine min ev ne giring e. Eger ji me umrekê bes însan rêz lê tê de girtine. Me hêmayê dixwe yê tenê nav civaka de. Belê ekîd. Heke tu rêz li hêmayê xwe negirî ez serkirdê dixwe. Heke ez van rimoza ev xwe qonaxa destpêka şorişa heta no ez rêz li wan negirim kî dê rêz li wan girtin? Bit me hêmayê dixwe em me. Bêje edîb jî eynî wasa ne nivîskar jî wasa ye. Mamosta û nivîserê zor zor birêz Ehmed Zero zor zor spas bo cenabê te. Zor spas dikim. Hêviya min ew e zîtirîn wext yên wekî cenabê te bêne rêzgirtin û wekî te gotî bibine sumbulên jiyanê û hêmayên hemî bajaran. Zor zor spas bo te rûniştinên gel te cihê serferaziyê û me. Bernamekê pîroz e û vê rastgûya temen vî kanalî de û rasta xwe baxive û bê wekî bêjin birîn û bê qutkirin. Eve dikime ragihandina ders eve ya. Ez memnûnê te mamosta. Zor zor spas bo cenabê te. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûkeya bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Hîviya min ew em şiyabîn bîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jê çavdêriya Xwedayê mezin dabûn bi xatira we.